Deriyên damezrandinê bi serwêde hatin girtin, lê dest ji têkoşîna xwe ya zimanê Kurdî berneda. Rojbaş Miray. Odeyeke mala xwe ve guhast platformeke dijîtal ya fêrkirina ziman û 5 salin biriya online dastên cuda de dersên Kurdî dide. Parîzên ev haya Evîn Özbay, mamosteyeke zimanê Kurdî ye ku bi eslê xwe ji Sêrta Bakurê Kurdistanê ye û li bajarê Mêrsînê dijî. hevda jî ku ye min 2021 da dest bi dersên online kir. Ev 5 sale ez dersên online didim. Di nav van 5 salan de 205 xwendekarê min çêbû. Van 2 salên dawî de 6 xwendekarê min hînî kurmancî bûn. Dema ku xwendekarê min kurmancî hîn dibin û bi rastî ez gelekî şanaz dibim. Mamoste Evîn sala 2021 ji beşa ziman û edebiyata Kurdiya zanîngeha Mûşê derçû. Tu ji ku yî? Piştre di heman beşê de li zanîngeha Artukluya Mêrdînê mastera xwe jî temam kir. Dema dît ku ew jî weke derdora 2000 mamosteyên Kurdî nayê damezrandin, ev rê ji xwerekir deriyekê dahatê. Xwendekarê min tenê ne Kurdin, yê ku kurmancî dixwazin hîn bibin, Ereb jî çêbûn, Tirk jî çêbûn. Xwendekarê min ji gelek welatan hatin, wekî Amerîkayê, wekî Hollandayê, Polonyayê, İtalyayê û Tirkiyeyê welatên din jî dîsa heman awayê gelek çêbûn û hemû jî bi serkeftî kursên xwe temam kirin û hînî kurmancî bûn. Têne bê ziman Niha derdora 20 xwendekarên wê hene. Ji bo her dem jimêreke dersa Kurdî jî 900 lîreyan bi dest dixe, ku dike nêzîkî 20 dolarên Amerîkî. Xwendekar ji mamosteya xwe razî ne û bi saya wê Kurdiya xwe gihandine astekî gelek baş. Tu Türkçe dixwînî, tu rûdunî çi? Li ser medyê civakiyê min mamoste evîn nas kir. Me bi hewra dest bi dersan kir. Di nav salekê de ji asta yekem heya asasiyan me xilas kir. Di dersên me de digel zimanê Kurdî me behsa dîroka Kurdan û şexsiyetên pêşengên Kurdan jî dikir. Kurdiya min li gorî min gelekî peşketiye. Spasarî mamosteyê xwe me her hevî mamoste. Platforma Kurdiya Mamoste Evînê Sînoran nas nake. Ji 5 salî heta 65 salî xwendekarên di temenên cuda de li dora xwe kom dike. Navê min Hakan e. Ez jî Erzinganê me. Ez li Hollandayê dijîm. Çend salin ku li cem mamosteya evîn zimanê Kurdî ders dikirim. Ez jî wê gelek razî me. Miray, ew kî ye? Ew kî ye? Dersên wê jî di germahî û kelecana polekê asayî de derbas dibin. Carna zarok di dersan de bi kelecan çîrokan ji mezinan re dibêjin. Zinga zinga zinglimim hayadî sadeng veda. Hinek xwendekar jî stranan ji mamosteya xwe û hevalên xwe re dibêjin. Lê tişta ku herî zêde bala mamoste evînê dikişîne eşq û mereqa xwendekarên wê yên bi temenya ji bo zimanê dayîkî ye. Li baxê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan. 6 salîne û dixwazin kurmancî hîn bibin. Dema ku min sedema wan dipirsiya, digotin em dereng ban. Ji bo zimanê xwe em têra xwe dereng bane û em anha çi bikin, em ê bi wekî xwe ji bin. Bi rastî ez bi wan gelek hestiyar dibûm dema ku min wisa didîtim. Xeyala mamoste evînê ew e vê tecrûbe û têkoşîna xwe ya zimanê Kurdiya di nav vê odeyê de ve guhêze nav polên asayî û perwerdeya Kurdî bide zarokên Kurdiyên li dibistanan. Ji ber wê jî li bendiyek û rojek ji rojan ji aliyê Wezareta Perwerdeya Tirkiyê ve wekî mamosteya Fermî were damezrandin. Ferdî Sak, Rûdaw.